PKK pra derbasbûna Tirkiyeyê ji bo Başûrê Kurdistanê. Baş ku PKK hemû rê bikar anîn ji bo wê yekê ku ezmûna Başûra Kurdistanê bi bahaneya biratîniya gelal têk bide û bi temamî Başûrê welat radestî dewleta Tirkiye bike, lê nikarî wê yekê pêk bîne. Hewil da bi mekanîzmayekî nû hêdî ve karî encam bide. Mekanîzma nû ji ev bû ku bi eşkerekirina cihên xwe yên li Başûrê Kurdistanê û bahaneyan bidin dewleta Tirkiye ji bo bikare derbasî Başûr bibe. PKK li sala 1995 kongreya xwe ya heftanînê pêk dîne û pêş ev kongrê bi dawî be PKK dîmenê sazkirina vê kongreyê ya ku li heftinê pêk anî bi raya giştî re parve dike û ji bo hemû cîhanê da diyarkirin ku em li Başûrê Kurdistanê ne. Aras armanca sereke a pekê sazkirina kongreya xwe ragihandina vê kongreyê ji bo raya giştî û veguhasina şer bû li dijî herêma Başûrê Kurdistanê û tevliherkirina vê parçeya taze hatiye rizgarkirin ji aliyê gelê Kurd ve û rakêşana dewleta Tirkiye ji bo Başûrê Kurdistanê. Her eve sedemawiyekî bû ku Mancelal talabanî rihma Xwedê lê be li salê notan da axaftinekê xwe da di parlemana Kurdistan da dibêje. Hebûna PKK li Başûrê Kurdistanê bi taybetî li navçeyên sînorî digel Tirkiye da ji bo şikestin pêanîna ezmûna Başûrê Kurdistanê û şikestin pêanîna parleman û hikûmeta herêma Kurdistanê ye ku bi fitneya dewletên dijmin tê encam dayîn ji bo têkdana wê demokrasiyê tê ya ku niha li Başûrê Kurdistanê tê peyrewkirin. Mancelal di berdewamiya axaftina xwe ya li parlemanê Kurdistan da dibêje. Ez ê çendîn mînaka bahs bikim ku PKK dixwaze Başûr têk bide. Ew dibêje PKK'yê li Sûriye hene û li Îranê û hinek jî navçeyên din jî hene. Lê belê li tu navçeyan da xwe eşkere nakin û hebûna xwe di wan navçeyan da red dikin. Lê belê ji bo Başûrê Kurdistanê ragihandinên dewleta Tirka dînin û jê ra dibêjin fermon em li herêmê da li Biradost, Nêrwa û Rêkan û Zaxo û hemû Başûrê Kurdistanê de hene ji bo ku ev rojnamavane wêneyên wan bibin û di rojnama û kovarên xwe da parve bikin û dibêjin fermon li Başûrê Kurdistanê binêrin, li hikûmet û saziyên wê binêrin ku rê didin PKK di nava xaka wan de xwe amade dikin û êrişî ser leşkerê Tirkiye dikin û leşkerê me dikujin. Baş Kongreya PKK li sala 1995 da Mustafa Karasu di axaftinekê xwe da awayekî ne rast amadeya PKK ji bo şerê digel PKK diyar dike. Başveyekê operasyona Tirkiye ya bi çelik navkirî li dijî PKK li Pakurê Kurdistanê dest pê dike û heya ku digihe navçeya heftinê li Başûrê Kurdistanê. Di vê operasyona Tirkiye da ziyanên herî mezin bi PKK ketin û encamên wê dixwastin û hêvî dikirin bi dest neanîn. PKK ji rakêşana leşkerê Tirkiye ji bo nava xaka Başûrê Kurdistanê çendîn armanc hebûn. Yek ji wan armanca ew bû ku PKK de rewşeke lawaz da bû. Ne dikarîn berdewamiyê bişer bidin. Ji ber ku her ji sala 1994 da Tirkiye bi tang û top û balafiran derbekî herî mezin li PKK xistibû. Gundên sînorî hatibûn valakirin û PKK imkanên destxistina xwarin û lojîstikê nemabûn. PKK her tim hebûna xwe li ser şer û xwîna şehîdan ava kiriye. Ger şehîd û cesedên ciwanên Kurd nebin, PKK nikare bi çi awayî propagandayên jî xwe rabike. Ger li Bakurê Kurdistanê şer û şehîd tu nebin, pêdivî dike li Başûrê Kurdistanê şer û şehîd hebin. PKK şer bi PKK firoşt, lê belê û hatî de xuya kirin ku PKK alîkarî dijmin e. Niha jî PKK bi wan propagandayên kar dike. Li navçeya Behdînan û Biradost da wan şerên ku têne encam dayîn heman propagandayên dikin. PKK qada şer ji Bakurê veguhasiya Başûrê Kurdistanê. PKK tenê bi wê yekê razî nabe û hinek bihaneyên din durust dike ji bo ku leşkerê Tirka operasyonên xwe li Başûrê Kurdistanê pêş bixe û berfireh bike.